Lê beriya çendîn salan hejmareka kargehên kerestên avakirinê li devera Amêdiyê hatibûn danan, ji bo hindê zêdetir kar bo hewlatiyan bihên peydakirin û kerestên avahiyan bihên dabînkirin û vê çendê mifa gihand bo hewlatiyan. Lê di niha de zorbeya wan kargehan hatine rawestandin û hewlatî hêvîxwaz in careka dî dest bi karkirina van kargehan bihêt kirin. Eger ew kargehe û me'mel careka dî dubare bikevine karî vedê delîvêtkarî bû û kesêt wa genca wan kesên betal dê delîvêtkarî bû peyda bin û dê îstîfadê manteqê jî kin her şilayê mewadî ve û bilûka ve li hevindka hebû me'mela mewadî li dêreşê hebû ekîd dê nêzîktir bît dê bo xelkî bi seheltir bît. Em hêvîdar im ji hikûmeta Herêma Kurdistanê bo me zîtirîn wext carekî dî bi meşûlî bi derê xînte ve. Ev me'mele bêhne bo meselê me'melêt bilûka û bîniyêt xîzî bûn şûlûmûlêt xelkî bi xwe pê dijiya. Vê govê bo nimûne ew jî nemaye. Vê ca sîvîdar im ji hikûmeta Herêma Kurdistanê zîtirîn wext vo proje bo feqîr û hejar vekete ve. Karkirina van kargehan dê velivîna karî kevîte di vê deverê de û çendîn hewlatî dê mifay jê wergirin. Daxwazê ji cihên şûlejê dikein çi rêveberî weberhênanê bîtin çi hikûmeta herêmê bîtin ev rûke dest bi avadankirina deverê bikin. Kargehên deverê zivirî neve cara ku dî da ku bişên xelkekê me ev rûke hebûna van kargeha gelek bijim mifayên xwe hebûyîne ji wan jî erzaniya keresteyê bo deverê dîsan wek kerestekî xwemalî ev rûke xelkê deverê bi xwe tê de kar dikir û dîsan delîvên karî bo cehêl û gencê deverê peyda dikir. Ev rûke nemana van kargehan dîsan valahiyeke mezin deverê peyda kiriye. Di dema karkirina wan kargehan hejmarek ji hewlatiyên deverê lê kar dikir, lê rawestandina wan bûye sedem beşeka hewlatiyan bêkar bimînin. Dildar Arif Kurdsat News, Amêdiyê.